Rêkxistina Mafên Mirovan ya Navdewletî, Human Rights Watch, Rêxistina Çavdêriya Mafên Mirovan, di raporteke xwe de ragihand ku Tevgera Ciwanên Şoreşger li Bakur û Rojhilatê Sûrî zarokan çekdar dike. Li gorî raportê, ciwanên şoreşger nûciwanên 12 salî ji dibistanan û ji malbatên wan standine, bi çek dike wan û nahêle ew bi malbatên xwe re biaxivin. Cîgirê Rêveberê Human Rights Watch ê Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqê Adam Kogel dibêje Hêzên Sûriya Demokratîk HSD soz dabûn wan ku kesên di bin 18 salî re ji nava hêzên xwe derxîne, lê birina zarokan ji aliyê ciwanên şoreşger ve diyar dike ku HSD xemsariyê dike û divê hemû zarokên li navçeyê biparêze. Human Rights Watch nivîsek ji HSD û Rêveberiya Xweser re şand û xwest li hemberî ciwanên şoreşger tedbîran bistîne û pirsgirêka zarokan çareser bike û hemû zarokên ku hatine leşkerkirin vegerîne malên wan. HSD di sala 2019 de li ser leşkerkirina zarokan li gel Neteweyên Yekbûyî protokolek îmze kiribû. Grûpên çekdar li Efrînê bêyî ku tu hesabekî ji kesekî re bikin, binpêkirinan li dijî welatiyên Kurd û Tebîeta Efrînê, xurista Efrînê, darûberên Efrînê sûcên giran dikin. Ew sûc berdewam in. Herî dawî jî her du grûpên çekdar Hemzat û Sultan Murad ji bo ku komirê kom bikin ji daristanên Çiyayê Hawarê agir berdane daristanên wî çiyayî û nahêlin xelk agir jî vemrîne. Vîdeoyek ji me re hatiye li wî vîdeoyê temaşe bikin. Çiyayê Hawarê bi Bi giştî daristan in, dibînin ev ew dîmen in. Bi darên xwe yên zeytûnan, gûzan, berrûyê navdar ew çiya. Di nava daristanên Çiya Hawarê de hejmareke heywanên kovî jî hene. Doh jî me behsa bûyerên binpêkirina wî çiyayî kiribû. Ya şebab, gulênin. Binpêkirinên grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve li Çiyayê Kurmênc an jî herêma Efrînê berdewam in. Yek ji wan binpêkirinan şewitandin û birîna darzeytûnan e. Jineke Kurd ku bi tenê ye û kesek li dora wê nemaye, hawar û gazî dike ji ber ku çekdaran berhama sed derzeytûnên wê dizîne. Ev qurban te xwedayî bîmo. Te bi xwe nake mehrî reş. Te bi mehrî reş ke, te bi dû piş ke, te bi xenzîr ke, te li mala bilizîne. Rebbil alemîn bi ewladê xwe şa nebin. Xêrî we zeytûnat malê de nemînin. Rebbil alemê nemînin. Allah, Allah te bag heye. Tijgî meztir e, tijgî qedîmtir e. Ecebê, ecebê qeqer pa bê çi? Hev hukma ji kotî? Hev, hev ewa ji kotî ve zulm û zulmû? Hev ji kotî? Tu milke te bir, tu nav herî xwe be û vê, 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 vê zulmiyê tu li te bike. Tu bi şev were zeytûnê xelkê te biçinê. Hev çi te zulm e ya Reb? Ya Reb qopî te açiq e ya Reb. Tu zanî ya Reb. Ez bal te dikim. Qîrî te kertine ya Rebî. Hava ha bigre binêrin. Binêrin 50 dar 100 dar çenîne. Ez jinik ji nebî me. Kesî min tune ye. Ez sêwim e ewel emrî xwe de ez sêwim e. Hev çi ye? Hev çi zor û zilm hatî ser me? Tevî dorê ber erdê re. Çalakvanê sivîl û mafnas Brahîm Şêxo ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku heta niha bêhtir ji 500,000 dar zeytûn hatine birîn. Nehatibû qutkirin, nehatin qutkirin. Di dema borî de jî çekdarên ser bi Tirkiyê ve nêzîkî 1000 darî di nav de yên zeytûnan birîne. Gelek dar jî hatine şewitandin û çekdaran dest danîne ser berhema mûsimê zeytûnan. Ev binpêkirinên hêzên çekdarên opozisyona Sûriyê li Efrînê ê bi destê Tirkiyê destê we berdane ser taybet jî ser darên zeytûnê, mewsîmê zeytûnê em dizanin darê zeytûnê tên birîn yanî heta niha bêtirî 500,000 dar hatine birîn ji wan bi sedan mewsîmê darê zeytûna niha hatî dizîn. Li gorî heman zanyariyan, li gundê Îska yê ser bi gundewarê başûrê bajarê Efrînê, çekdarên grûpa bi navê Feyleq Şam 90 darên temenmezin birîne û bi dehan tonên êzingan ji darên Efrînê vediguhêzin bajarên Efrîn, Idlib û gundewarê Helebê da demsala zivistanê ji bo gerimkirinê bêne bikaranîn. Berî vê çend rojî me dît li gundê Ereb Wêranê Cebheşemiyê daristanê wirê şewitandin yanî mesahetkî ney hindik bî. Li li gundê Gazê jî navçeya girêdayî bajarê Efrînê yek yek meha cotmehê jî li wê derê jî dîsa agirek hat vêxistin di wê daristanê wirê jî û dar dîsa şewitîn. Ji Adara 2018 an ve heta niha binpêkirinên grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve li dijî herêma Efrînê berdewam in, bi taybetî destdanîna ser zeviyên daran, mêwe û zeytûnan û şewitandin yan birrîna daran bi awayekî berbiçav.